Ji ber ku eware di rewşeke mirovî ya xirab de dijîn û bi taybet jin û zarok ku qurbaniyên milmilanê û şerê dijî DAIŞ in. Lewra bi amadebûna 150 rêxrawên navxweyî û nêvdewletî û konsolên Îtalya û Kuwêt û kesayetiyên olî ji layê Bordê Karûbarên Mirovatî û bi hevkarî li gel rêxkirawa UNFPA workshopek li dor pêşvebirina astê xizmetguzariyan bo qurbaniyên milmilanêya ji jin û zaroka hat sazkirin. Provide these services, so we provide immediate. Daymen xizmetguzariyê têne pêşkeş kirin xîlalê tawarê de ne pêtivî ne, ne pûy astî ne ku me hez kir. Vêca gelek xilalî va halatê tawarê de em gelek terkîzê ser çi dikeyn? Parastina jiyanê twa, tiştêt esasî, xizmetguzariyê tendirustî. Vêca ji ber vê çendê ev xizmetguzariyê di xilalê tawarê de ne dî vê astê pêdawî pêwîstî bûn. They need livelihoods, need to be able to generate income. Ne tensîqeke mukim di navbera rêxirawa bi xwe de jî bû sebebê vê çendê ku ew mifayê wekû pêdivî nedigihte wan keça ew ê hatine rizgarkirin. Me gelek carî mulaheze kir dê rêxirawek ê tên keçikekê hendeke mecmûeke keçika betin bo çareserkirina derûnî ew ê hatine rizgarkirin dê êt rêxiraweke dî nefsa keçika bet hende keçikê dî têne îhmalkirin. Biryar e piştî ev workshop dumahî diêt çend planek bêne berhevkirin ji bo ku li ayînde Kar li ser wan plana bête kirin. Sê layenî ye, hindek jê pêşwext eslen wekû ev çalakvan ji me daxwaz kir û me hindekî di rêkxistîn bû wergirtîn. Hindek jî di wan peyva de wan semînera de hane pêşkêşkirin. Hindekî dî jî wê têne nivîsîn her ji niho de. Ez tesewirê dikim eger karê cidî ser bête kirin dê berhemekî baş hebit. Hemû rêxiraw û kesayetiyên vê workshopê amade bûn, ser wê çendê hevrabûn. Ku pêdiviya şêwazê karê niha bihête gorîn ta ku bikarin pitir xizmeta qurbaniyan û bi taybet jin û zaroka bikin. Şêrwan Xidir, Kursa News, Duhok.